Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Di sohbeta me ya derbasbûyî de me dest bi sûrê E'lame kiribû. Di ayeta yekem de Rabbê Alemê got, Estaizu billah, Sebbîhîsme Rabbikel E'la. Tesbîha wî Xwedayî Rabbê xwe bike, wî pak bidêre, ji temamê wesfê nuqsaniyê wî pak bidêre, munezeh bike, tesbîha wî bide. Îdî ew Xweda kî ye? Ew Reb kî ye? Ayetê ku îro em tefsîra wan bikin bersiva vê pirsa haye ka ew Xweda kî ye? Wesfê wî çi ye? Îdî ayeta di pey de Rebbê Alemê got, Estaizu billah, Ellezî xeleqe fesewwa. Ew Xwedayê ku mexlûq afirandine, fesewwa, vêca şekil û teşe daye wan. Wellezî qeddere feheda. Ew Xwedayê ku her tişt bi pîvan çêkiriye, vêca rê nîşan daye. Ev wesf û sifetê hanekê ku Qur'ana pîroz piştî vê ayeta han Rebbê me bi me da me da nas kirin. Di beriya Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam pêxemberê dî jî Rebbê alemê dema ku behsa bûyerê wan ji me re dike Ewan jî bi vî şiklî îstîdlal anîne. Yanî dema ku ji wan hatiye pirsandin ka Rebbê we kî ye, di pey de bi van weke van mînakê ku vêga me da, Rebbê alemê bi kaînatê û bûyerê ku li ber çavê însanan e, bi wan bersiva wanekê daye. Dema ku Îbrahîm aleyhîsselam Nemrûd jê dipirse dibê Rebbê te kî ye? Dibê Rebbê min ew Rebb e ku tavê ji rohilat derdixe û ji roava jî dibe ava. Ew Xwedayê min ew ê ku ez nexweş dikevim min min baş dike. Xwedayê min ew e ku ê ku min dimirîne û pey re jî min sax dike. Bi vî şeklî yanî Rebbê xwe bi wan dide naskirin. Dîsa dîsa her wekî vê neket sûrê Taha di ayeta 50 de Rebbê alemê ew bûyera ku di navbera Mûsa aleyhîsselam û Fîrewn de jî derbas dibe ku Fîrewn bêje ey Mûsa Rebbê we kî ye ka min bide naskirin Mûsa aleyhîsselam jî her wekî vê ayeta hanekê bersiva wî nekê daye ku Rebbê alemê ew ê ku ew Xwedayê ku mexlûq afirandine ji tinebûnê aniye hebûnê. Îdî gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, di vê ayeta han de Rebbê alemê got ew ê ku mexlûqat afirandiye û şekl û teşe daye wanekê. Malûm e di vir de Ev teswiye mana şeklekî, rengekî, ez ji te re bêjim wisa munasîb wan çêkiriye. Wan mexlûqata hanek, mexlûqatê hanekê em bêjin wisa ne bi rengekî, ne bi şekilekî nexweş, ne tiştê ku çêkir, ne ne ku haşa bê munasîb çêkiriye. Rebbê alemê ew Xwedayê ku em şev û bi ro em tesbîha wî dikin, em wî tesbîh dikin, em wî pak dêrin, çi çiştê ku çêkiriye di ciyê wî de û di em bêjin di rengekî herî xweşik û bilind de Rebbê alemê ew çêkiriye. Çiştê li ber çavê me herî biçûk çi ye û heta çiştê mezin di her çiştekî de win nîzamekî, întîzamekî em dibînin. Tiştek kêmasî win di wan de win nabînin. Ferz kim ew mostranîka piçûk ku Rebbê Alemê wê çêkiriye, çavê wê, lingê wê, her tiştê wê di cî de çêkiriye. Ji te re bêjim. Yanî wesfê ku dayê te tiştê ku hewceyiya wêna kê pê dibê ew dayê te Rebbê Alemê. Her tiştekî ku Rebbê Alemê di kaînatê de çêkiriye li gor em pêdiviyê wêna kê Rebbê Alemê her tişt dayê wêna kê Rebbê Alemê bî şeklî her tiştê wêna kê teqdîr kiriye. Temamê zîruhê ku di dinyayê de hene, Rebbê Alemê bi vî şeklî wanekê çêkiriye. Ka mîzenin dema ku tu dimeyzênê ferz kim yanî ew masiyê di binê behrê de tê di malûm e ew masî jî pêdiviyê wênekê hene, çi jê re lazim e bi wan cîhazata wî çêkiriye. Ew teyrê ku li asîmana difire, Rebbê Alemê tiştê ku jê re lazim e vî şekilî bi herî tiştê xweşik û rind Rebbê Alemê pê vekiriye, vî şekilî ewnekê afirandiye. Îdî di her tiştekî de Rebbê Alemê ji te re bêjim wênekê di ciyê wênekê de û ji te re bêjim bi şeklekî, bi rengekî xweşik wênekê çêkiriye. Yanî ji bo vê yekê, ji bo vê yekê Rebbê Alemê, Rebbê Alemê Rebbê me ye, ew e ê layîqê ku em tesbîha wî bikin. Ewan Rebbê ku haşa ji xeynî Xweda, ji xeynî Xweda ku însan wan bi Rabbîtî qebûl dikin her wekî ayeta kerîme gotê ku derheqê wa de gotiye, Eger ku ji te re bêjim mêşek tiştekî ji wan bistîne nikare wê tiştê ku ji wê ew mêş ji wan standiye jê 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 bigirin carekê dî jê jê bistînin. Yanî ewqas aciz in. Lê belê Rebbê Alemê tiştê ku çêkiriye qewet û qudreta wî li ser her tiştî heye. Îca ji bo vê yekê her wekî me got ku dema ku Rebbê Alemê ev ayet ahanekê ku ji te re bêjim daxist Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam di secdê de çû secdê û gote Subhane Rabbiyel A'la ha em jî li hemberê vê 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 qudreta Rebbê Alemê Em jî serê xwe dibine secdê, em jî dibêjine Subhane Rabbiyel A'la. Wellezî qeddere feheda. Yanî ew ê ku yanî teqdîr kiriye û ji te re bêjim rê nîşanî mexlûqata daye, wanekê riya hîdayetê nîşanî wanekê de daye û Rebbê Alemê her tişt bi pîvan çêkiriye û rê nîşanî rê nîşanî wanekê daye. Her tiştekî Rebbê Alemê bi pîvan çêkiriye, wê teqdîra wê çêkiriye. Tiştekî ku em bêjin vê mîzê nahanekê xira bike em nabînin. Ferz kim îro dinya li dora xwe digere, li dora tavê digere. Eger hinekî hindik hêdî bizîvire yan jî hinekî bi hiş bizîvire ne mimkun e ku Însan di vê kaînatê han de bijîn. Lê belê Rebbê Alemê ew ew ji te re bêjim ciyê wê teqdîr kiriye, ji te re bêjim bi pîvan wê nakê teqdîr kiriye, ev nakê ji wê ciyê xwe em bêjin yanî naderkeve rê rê şopa xwe de dûr nabe. Rebbê Alemê di heywanata de di kaînatê de di her tiştî de Ev teqdîra hanekê ji te re bêjim yanî em dibînin li ber çavê me ne, ev jî ayetê Xwedê ne. Ferz kim tu meclê moza honguf ew ew şanka ku ji te re bêjim yanî honguvê xwe dixiyê de. Yanî ancax muhendizek Rabe em bêjin wisa bi qelemê wisa em bêjin pê ew bike heta ku wisa wan koşê wê wan ew kê weke teveka li hevdu biedlîne. Win ti kêmasîkî tê de nabê tevek weke hev. Em bêjin yanî baş e ev moza hunguv gelok çûye mektebê ev ilmê han standiye. Em bêjin tê dinyayê nayê dinyayê Rebbê alemê bi vê xisûsiyeta hanekê wê çêdike. Ez dibêjine îstaqos, ew jî teqlîtekî wisa em bêjin masiya ye. Ev îstaqos ew lepê wê nakê dema ku yek qut dibe îcar dibê bedena wê hucreyê wê dişixulin. Dişixulin, şixulin, şixulin lepekê dî jê re çêdikin. Dema ku lepê wê xilas dibe ji te re bêjim ew hucre disekin. Ew hucre dizanin ku ev lep temam bûye. Gelo ev heywana hanekê ji kur ev ilmê han hîn bûye? Ew hucreyê wenakê ji kur dizanin ku lep temam bûye êdî bisekinin dev dev berdin ji çêkirina hucreyê nû. Lap temam bûye bisekinin. Kî ji wan re vê dibêje? Lê belê ew hucre dizanin ku ev îş xilas bûye, îca ne hewce ye ku hê jî bişixulin. Eger ku hinekî dî bişixulin, ew ê ew lapê winakê dirêjtir bibe, mezintir bibe, feretir bibe. Lê belê li wir sekinin. Yanî em bêjin milîmeke biçûk jî bi pêş ve naçin. Kî ev ev emrê han daye wanekê? Ev ji kur ji te re bêjim hîn bûne. Îdî Rebbê alemê wan hîdayet kiriye, rê ber wanekê xistiye. Rebbê alemê ji temamê mexlûqata bi vî şekilî rê ber wan xistiye, ew ê çi bikin çi nekin, heta kengî bikin, Rebbê alemê tev ji wan nekifş kiriye. Baş e. Ew Rebbê ku ji heywana re, ji nebatata re, ji mexlûqatê re hîdayet kiriye wanekê rê nîşanî wan daye ku ew ê çi bikin. Gelo Rebbê alemê ji însan jê bêrî kiriye, gotiye ev însan jê re tiştek ne lazim e? Nexêr, ji xwe ê ku jê re lazim e ew e. Baş e wê însan çawa bizanibê? Rebbê alemê di Qur'ana pîroz de gotiye, Tenî em di Fatîhayê de em bêjin Ihdîna sîratel musteqîm. Ya Rebî tiriya sîratel musteqîmê tu ber mexe ya Rebî riya hîdayetê nîşanî me bide. Rebbê alemê got ey ew însanê ku riya hîdayetê ji min dixwaze ku ez rê nîşanî wî bidim. Tu dixwazî ez rê nîşanî te bidim? Belê, ha riya te ev e di sûrê Beqere de Rebbê alemê cewaba min da got ey ew însanê ku ji min re ji min rê dixwaze ku ez rê ber wî bixim. Ha zalikel kitabu la reybe fîhî huden lîlmutteqîn. Huden, ha ev kitaba hanekê ye ê ku rê şanî şanî we bide, rê şanî we bide we bibe riya hîdayetê û bernama heyata we ji we re bêj ev kitaba hanekê ye. Ha Rebbê alemê bi Qur'ana pîroz rê nîşanî me daye. Çewa ku kaînat ew teqdîra ku Rebbê alemê ji wan teqdîr kiriye, ew riya ku ber wan xistiye, janî wan daye, eger ku Eger ku hiş û aqilê wan hekê hebûya tetbîq nekiribûna, çawa ew ê nîzam û întîzama kaînat ew ê ew ê li hevdû ketibûna? Ne mimkun bû ku însan lehzekî bijî. Her wiha însan jî dema ku ew bername ku Rebbê alemê jê re daniye eger wê tetbîq neke, ew însan jî ti carî xweşiyê nabîne. Îro halê însaniyetê li ber çava ye. Ji ber çi jî? Ji ber ku însaniyet bernama Xwedê ku ji wan re daniye bi wasîta pêxemberê xwe aleyhîsselatu wesselam naecibînin, jê ne memnûn in. Haşa naxwazin ku Rebbê alemê mudaxeleyê heyat û jiyana wan bike. Yanî wî heqî nadina Xwedê, ji ber wê nekê her kesekî bi eqlê xwe rêkê dide ber însana û her însan jî ji xwe razî ye. Her însan ku ew heyat û jiyan û metoda ku fikr û felsefê ku li gor xwe dibêje baş e dineqîne, wê dineqîne lê belê tiştê ji bo min baş e ji bo ji êdî ne baş e. Ha vêga tu ji min re bêjî ez ê bêjim bere temamê xwarina tûj bin. Kêfa min ji tûj re tê. Gelo her însan ji tûj hez dike? Na. Eger ez tû ez xwarina teveka tûj bikim li bajarekî, ez bêjim temamê met'ama liqunta ez bêjim bere temamê xwarina tûj bin. Însanê nexweş hene, zarok hene, ewk hene. Ev nakê dibê zulm wanekî. Lê belê ez hez dikim ez bêjim ji bo min ev baş e, Zanam de ji bo her kesî baş e. Îca ev fikr û felsefê hanekê ku însana bi destê xwe çêkirine, gotine li gor me baş e. Em bêjin îro li welatê me qanûn û nîzamê ji te re bêjin ku ji dewletê xeyrî îslamî anîne di nav me de tetbîq kirine, em ti carê me îflah nabin. Ti heyat û huzûrî însanê me re tune ji ber çi jî? Ji ber ku ev qanûn û felsefê ku anîne ji me re ne ê me ne. Ne ne munasîbî me ne. Em Misliman in, ev qanûn û felsefê hanekî ne li gora miletekî gelekî Misliman hatiye çêkirin, sazkirin. Ji ber vê em nekê çêdibe. Îca Rebbê Alemê ev ji ber me jî ji te re bêjim rê rê nîşanê me jî daye. Ew rê jî riya Quranê ye. Ayeta dî dibêje Rebbê Alem Estaizu billah. Wellezî exrecel mer'a. Dîsa me got em ê Xwedayê xwe nas bikin, me got wî Xwedayê em ê tesbîh bikin. Kî ye ew Xweda Rebbê me kî ye? Yek jê jî ev e, Wellezî exrecel mer'a, Ew ê ku. Ji erdê çêraya hêşîn deraniye. Ew giyayê çêraya hêşîn ji erdê deraniye xulq kiriye. Fecealehu guthaen ehwa. Vêca stewand û kire pûşekî hişkereş. Yanî pişko ew piştî ku ew çêre derxist, ew giya derxist wê hişk jî kir. Malûm e di vir de ev gusa Guthaen ku ayeta fecealehu guthaen wellezî exrecel mer'a fecealehu guthaen ehwa. Ev guthaen dema ku em bêjin baran tê ya jî em bêjin lehî radibe, ew lehî û ew baran dema ku em bêjin dibe wisa weke şape, em bêjin geya û çor û çopê li ber xwe dibe, tê wisa hişk dibin kenara em bêjin newala falan, jê re tê gotin guthae. Ew gusae navê wênakê ye. Îca ehwan jî dema wisa reş dike. Yani wisa em bêjin rengê wênakê reş dibe wisa esmerekî wisa tarî dibe jê re tê gotin ehwa. Îca Rabbê alemê dibêje ew e ê ku wî geyayî çê dike paşê wî hişk dike rengê wî tarî dike. Yanî Rebbê alemê ew ê ku giya şîn dike, ê ku ji te re bêjim ji te re bêjim reş dike, wê dimrînoke bêje Rebbê alemê ye. Malûm e ev mînakê han ku Rebbê alemê ji kaînatê, ji giya, ji dara, ji asîmana mîsalê dide me, her însan vê mîsala hanekê fehm dike. Rebbê alemê yanî Te divê hinek însan wisa felsefê dikin û ji te re bêjim xeberdana wiha giran dikin, ew bi xwe fehm dikin. Em em xwe fehm nakin. Em xwe ji gotinê wan ekê ji me re îslamê dibêjin felsefê dikin û dibêjin û bi zimanê xwe li xweş dikin. Em ji wan fehm nakin, xelk jî fehm nake. Em Rebbê me gor aqilê her însanekî. Her însan ji vê van ayetê han fêm dike ku Rebbê wî jê re dixwaze çi bêje. Zêhnê me van fêm dike. Ne hewcî em bêjin sekreterekî ye û ne hemcî em bêjin wergerekî ka em bêjin ev çi dibêje. Eger ku însan fehm bike ji vî însanê han re bes e. Ya di dua em vê jî fehm dikin serkaniya jiyana însana Xweda ye. Ê ku dide jî ew e, Ê ku distîne jî ew e. Ê xwediyê buharê jî ew e, xwediyê payîzê jî ew e. Ê ku vê buhara han ava dike û giya şîn dike, wan darê hişk ji weke weke ku dimirin wan sax dike, vê buhara han em nekê ji te re bêjim emrê Xweda ye. Xweda vê şê dike yanî xwediyê jiyanê Xweda ye. Ê çê dike, diafirîne û dimirîne Xweda ye. Û bi vê jî em vê em vê jî fêm dikin. Ew jî çi ye? Rebbê Alemê vir bi vê çawa ku em bêjin giyayê şîn dema ku hişk dibe, reş dibe, ev mirina wî giyayî ye. Mirina mirina giyayê ye. Tê malum nexala buhar piştî buharê payîz tê. Buhar tirî mînaka mîsala heyatê jiyanê ye. Payîz jî em bêjin veya xwe ta çile jî heyat ev nekê jî mîsala mirinê ye. Rebbê alemê bi vê jî bi me me dide fêmkirin. Ji xwe ayetê ku em ê bêjin em ê di pêş te bibînin di vî sûreyan de ew jî vê îsbat dike bê bel tu'thirûne l-heyate dunya wel-axiretu xeyrû we ebqa. Hûn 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 heyata dunyayê hûn dixwazin lê berê heyata axirete ji we re bi xêrtir e, baqîtir e. Ha îca heyata dunyayê jî weke vê şînayiyê ye. Yanî piştî vê şînayî te şînayî çawa ku hişk dibe, reş dibe, ev heyata we jî ew ê rojekî hişk bibe, reş bibe. Yanî mecazen Rebbê Alemê bi vênakê mînaka heyat û jiyana însanê û kaînatê û di pey de jî mînaka, mîsala, em bêjin mirinê dide me ku em ji xwe re jê ders û îbret bistînin. Malûm e te dît her tiştekî Tedî em bêjin dema ku em bêjin wisa mezin dibe bi qewet dibe. Ferz ku carna mesela em bêjin hinek şîrketek mesela em bêjin tedî destpêkê ji te re bêjim yanî piçûkatî destpêk tê mezin dibe mezin dibe mezin îca tê tê sewiyeke wiha bilind ku zehf bi qewet dibe û perê wê û ewkê wê falan. Lê belê ka em bêjin însan ne weke vê nake. Însan zaroktiya wî nake heye. Tu ciwaniya wî û ji te re bêjim zilamtiya wî nakê, pîrîtiya wî nakê. Kam ê yanê hin bi hin bi qewet dibe lê belê ew bi qewetbûna wê nekê bi ber zeîfbûnê ve qelsbûnê ve diçe. Yanê hê bêtir bi qewet nabe. Çiqa diçe kêm dibe, çiqa diçe kêm dibe. Di kaînatê de her tişt wisa ye. Her tişt kêm dibe. Kam ê ev nakê çi ye? Ev nakê mîsal û elametê ku ev kaînat bi ber mirinê ve diçe. Bi ber ber tinebûnê ve diçe. Ev nakê wê mîsalê wê mînakê dide me. Yanî ey însana hûn zan nekin ku heyat ev heyat e. Heyateke dî jî heye ka meyzenin meyzenin bifikirin û bi ber tinebûnê ve diçin. Hin bi hin qeweta we em bêjin hêza we diçe hûn zeîf dibin qels dibin hûn ê bi ber tinebûnê ve herin rojekî hûn ê bimirin. Ev ayeta han jî wênakê mecazen bi me dide fêmkirin. Xisûsen malûm e Qur'ana pîroz di her zeman û dewrî de malûm e alimê wisa bîrewer zana ji Qur'anê manene dî derdixin. Ev jî mucîza Qur'anê ye ku di her dewr û zemanî de Qur'an manene dî dide însana. Însan jê manene dî fêm dikin. Ti carî Qur'an Kevn nabe. Her daîm Quran nû e. Çiqas zeman derbas be jî heta roja qiyametê. Ji bo wê em bêjin Quran ji me re bes e. Çima ji me re bes e? Ji ber wê kêm nabe. Em ji te re bêjin yanî Quran kevn nabe. Kevn nabe Quran. Her daîm nû e. Ha vêga çi zeman çêdibe bere bibe, çi pirs hebin. Çi pirs hebin. Rebbê alemê dibe çişk û ter her çişt vê Quranê de. Hûn çi dixwazin? Bipirsin. Bipirsin. Quran bersiva wê dide. Zeman derbas dibe. Ji te dibêjin dibêjin esra teknolojiyê çi esr dibe hîç ferq nake. Me îmam Quranê aniye bi Rebbê xwe aniye em bawer in ku bersiva her sualî her pirsî di Quranê de heye. Eger însan in alim in bêjin tune kêmasî di eqlê wî alimî de ye. Ne di Quranê de ye. Di Quranê de her tişt heye. Her tişt heye. Îca alimê esrî gotine di vir de di vir de Rebbê alemê tiştekî dî jî me daye zan. Em bêjine komer tê ev komera reş got ji bo em bêjin kevirê reş in tê ji bo sobê de em agir bikin xwe li berê germ bikin şûna êzinga de em îstîmala wê dikin. Dibêjin di vir de Yani ew got feceale gûthaen ehwa me got mana wê nekê gûsa reş e ew ehwa dibe ev jî îşareta ku Rebbê alemê komer çêkiriye ji vê malûm e ev komer felse ilmê îro dibêjin berê ev malûm ev giya û ev darê wisa mezin hebûne zemanê zehf çiqas hezar sal berê ev nakê di binê erdê de wisa riziyane û guherîne bûye komer. Hat dibêje Rebbê alemê bi vê ayete han vê îşaret dike ev nakê jî malûm e meseleke ilmî ye lê belê Quran behsa wê jî kiriye. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz em dîsa hatine dawiya bernameya xwe heta bernameyeke din bi hev re bin bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum werehmetullahi weberekatuh.